Taben pîverê zîrek herş navê wê pîver e, ne çi berhemênan e, ne ku ew dê tewlîdekê dê êxte nav şebekê da dewket. Tinê bo kontrolkirine ew zêde rûya pêştir tate kirin ew ê nahêlît. Ew tehdîda hatiye kirin ku 40 ampere zêdetir nahêlît zêdetir bête kêşan. Çunkî ev e me bo çî danaye? Taben ev e ya wextî ye. Tinê heta berhemênana me zêde dibît da em şên ev demjimêrên hebûna karebê rabigirin û beriv baştir biben. Ev e gayeta serekî jê ev e ye. Wekî dîtirê jî heyvane pêş ku edab çîte mala ev pisole dê rêka va pîvera tête wergirtin û tebekirin û bo hawlatî çît. Yanî mebesta serekî ev e ye. Bes heke xelkek wisa tê bigehît ku pîverê zîrek dê karebê berhem bî nexêr. Babetê kareba ew e tête firotin gele cara me gotî em careka dîtirê bi rêka va mayka bo xelkê xwe dene diyarkirin kîj karebe. Me wekû mihetatê beremênana karebê 80 sedê yê kompanya ma iltîzam e ser me. Em werbigirin ne werbigirin lazim parê wan bidin. Her wisa kar û qeywan jî 60 sedê ev e jî iltîzam e li ser me. Ê wextê wehdatet rawestiyay bin. Me sotemenî nebî. Kabra ev musesmire jî heqê wî ye. Wekû eqid lazim em parê wî bidenê. Bexda yê sotemeniya wê bo dabîn diket. Her wisa parê vî musesmirî jî yê dabîn diket. Û em wekû wezaret û wekû herêm çi mistefîd in ew qereboya ku pêdivî ye ez heyvane bo her wehdeyekî 2 milyon dolara qereboya wê biden ev e ya wekî bijin wekû wezaret yê li ser milê me radibît. Ev e ew karebe. Taben ew karebe jî ne di vê kabînê de ev girêbeste hatiye kirin 2017 hatiye kirin bo mawê 5 sala. Ev girêbeste ne di vî wextî de ne di vê kabînê de jî hatiye.